Çekdarên Esed û hêzên Rûsye û Îranê beşdarî di operasyonekê li başûrê Idlibê kirin û karîn ber bi gundê Abdîn ve pêşkevin û derbasî zeviyên wê deverê şeva borî bûn. Ew jî li gel topbaraneke gûr de ta wê deverê kontrol bikin. Hin ji derê leşkerî gotin ku rejîm niha siyaseta êrîşên şevê bi kar tîne piştî amadekirina asmanî û mûşekî ya gûr li ser devera ku dixwaze tê de pêş bikeve ta pêşketina xwe bi dest bixîne û xalên nû û girên çavdêriyê li deverê kontrol bike. Li gor heman jêderan rejîm û hevalbendên xwe kar dikin li ser kontrolkirina zevî û giran li wê devera derdora bajarokê Hbît li gundewarê Idlibê yê başûr ji bo rêgiriyê li vegera çekdarên opozisyonê bikin eger êrîşeke nû kirin. Kontrolkirina giran rê dide pêşketina leşkerî ji bo aliyê ku wan giran kontrol dike, ji ber ku hemû gund û bajarok û riyên sereke dikevin bin çavdêriya wan de û gûrkirina topbaranê li ser deverê û pêşketina bi şevê rê dide rejîmê ku pêşketina berfireh bike û kontrola xwe ferz bike. Li ser eniya Sikêk jî şer berdewam e û grûpên bi ser opozisyonê ve karîbûn tankeke rejîmê biteqînin û kesên di nav de bikujin. Her wiha topxaneyek 57 li ser eniya Til Mereq têk birin. Çekdarên Esed di şerê çend rojên borî de hejmarek tankên xwe ji dest dan, serbarî kuştina hejmarek çekdarên wan di heman şerî de. Duh jî grûpa Heyet Tehrîr Şam karî balafireke Sîxoy 22 ya rejîmê bîne xwar, ew jî li gundewarê Idlibê yê başûr.